Belê aloziyek kûr, aloziyek mezin di navbeyna bilindtirîn saziyên hiqûqî Tirkiye de yê ku rû daye. Dadgeha Destûrê û Dadgeha Bilind. Ev yek bandora xwe li sekna hiqûqî her wiha siyaseta Tirkî bi xwe jî daye. Îbrahîm Güçlü hiqûqnas ji Diyarbekirê li gel min dibe. Vê mijarê em li gel kekê Îbrahîm digirine deste. Dest silav û rêz kekê Îbrahîm. Kek Îbrahîm nuha ev yanî du saziyên herî bilind ên Tirkiye di mijarekê de bi temamî li dijî hevdû derketine, biryar li hemberê hevûdû girtine. Tu vê rewşa hiqûqî di destpêkê de çawa dinirxînî ya rû dayî? Êvar baş Kek Cemal. Êvar baş Kek Îbrahîm. Silav ji bo te ji bo xebatkarek Kurdistan 24 a. Niha hûn tu zanine ji bo vê meseleyê îzah bikim, hûn tu zanine li Iraqê dadgeha bilind heye. Hûn tu zanine dadgeha bilind di derbarê referanduma serxwebûna Kurdistanê de tu zanî biryar girt. Ev biryara ne hiqûqî bû. Biryareka siyasî bû. Di derbarê Hişyar Zebarî de, Kek Hişyar Zebarî serokatiya wî de biryar girt, dîsa siyasî bû. Di vê dawiyê derbarê petrol û gelek mijarên derbarê Kurdistanê de biryar girtin. Ji bo vê ev bûy problem. Û tu zanine li Tirkiyeyê jî aslında hiqûka, sîstema hiqûkê bi xwe problem e. Zêdetir jî Problembûyîna wê girêdayî makazagonê ye û dizane va makazagona esasî ta di dema damezrandina dewleta Tirk de û bi destê Atatürk û hevalê wan de ew hiqûqa pêk hatiye, li ser vê bingehê ew hiqûqa pêş ketiye. Demak di sala 1960 de jî demak dîtine ku Li hemberî muxalefeta Kurd, li hemberî muxalefeta çep, li hemberî hemberî karbidestên siyasî burjuwa Tirkan dîtine ku bêçare ne û dizane 27 Gulanê 1960 de darbedek çêkirin û heta wê demê dadgeha Makazagonê tune bû. Wê demê dadgeha Makazagonê xistin wekê Makazagonê. Ew jî ji bo ku Civata siyasî ji bo ku desthilatdariya siyasî ya ku ji dervayî Kemalîstan desthilatdar in, wek mesela em bêjinî desthilatdariya Demirel û piştre desthilatdariya dikarî bê işte wek Erbakan û tu karî bibêjî ku ê Turgut Özal yanî ew desthilatdariyê derveyî wekê tu karî bê ku bi bi qanûna makazagona esasî wek dikirin, kontrol dikirin, muraqabe dikirin. Ji bo vê ew problem problemekî dûr dirêj e. Feqet problema îro gelek vekiriye ku problemekî siyasî muxalefet ji bo xwe dixwaze ku Vê biryarê li hemberî desthilatdariya Îtifaqa Cumhur bi kar bîne. Îtifaqa Cumhur jî qasî ku min Serok Komar gudarî kir, dibêje ku di vê biryarê de em teref nenî, ji bo ku em hakem in. Ji bo vê em dixwazin ku ev mesela çareser bibe. Kekê Îbrahîm, belê Kekê Îbrahîm niha, Kekê Îbrahîm li welatên demokratîk, Mesela hiqûq bi ser desthilatê de ye, ew bi xwe kontrola desthilatê bi xwe jî dike, medya bi ser desthilatê ve. Yanî em her du li Swêdê bûn, ez û tu her du. Yanî gava ku hiqûq biryarekê, mehkemeyek biryarekê dide, serok serokwezîrê Swêdê bi xwe nikarê wê biryarê bin pê bike, divê serokwezîr bi xwe cî bi cî bike. Yanî Tirkiye di warê hiqûqî de di rastiyê de yanî xwedî krîzekê ye, rewşa xwe yê hiqûqî zelal nekiriye. Ev ev aloziya ku niha rû dayî jî nimûneyek e ku hiqûqeke ku li ser binemayeke sîstemeke hiqûqî ya rasteqîn welatekî demokratîk nehatiye danîn. Tu çawa dinirxînî vê mijarê? Yanî yek meselek ew e ku niha tu zanî mehkema dadgeha temîzê. Dadgeha Yargıtayê, cenabê te jî dizanê. Di vê meseleyê de yanî biryara dawî Yargıtay dide. Gor weke, gor makazagonê, dadgeha makazagonê muraqebe dike. Ne ku biryar dide. Yani di her meseleyê te nikare biryar bide. Taybetî jî di derbarê kesana de biryarekê nade. Mesela eğer gor kanata min wek hukukzanekî li mesele binêrim, dadgeha makazagonê bigota ku îhlala hukukî heye di derbarê parlamenterê ku niha derbarê wî de tê qisekirin, ev ji aliyê usûl de probleme ye, aliyê hukukî de probleme ye. Divê ku hûn vî ji aliyê hukukî de ji nû ve ji çav derbas bikin. Vê demê problemekî pir mezin çênedibû. Yargıtay jî çunkî beriya wê jî tu zanî beriya vê demekê jî derbarê parlamenterê CHP de problemek çêbû. Ev problema piştî demekê bawek hate çareserkirin. Feqet îro dadgeha Makazagonê xewek mak mak dadgehaka hîn bilindtir diyar kiriye. Feqet gor Makazagona Tirkiyê dadgeha Makazagonê dadgeha bilind e ama ne ew e ku di wek kategorî de hiyerarşiyê de ser Yargıtayê re be. Ji bo vê di wir de problem heye. Yargıtayê dibêje ku tu biryara min wek mehkemeka ekstrem, super temîz e tu nikarî ji holê rakî. Problem navbera wan de ya hukûkî ew e. Feqet esil ji vê zêdetir problem ew e ku ev problema problemekî siyasî ye ji bo CHP, hevalbendê CHP ya jî em bêjin hukûkzan e û girêdayî mesela para mesela aliyê şikil de jî tu lê binêrî qasî ke ez dizanim ku min jî lê careka din lê nêrî qanûna esasî xala çardemîn dibêje ku gelo hûn dizanine parlamenter di xebata xwe parlamentoyê de azad in. Yanî dema di parlamentoyê de xebatek kirîn nene dadgah kirin û bê lêpirsîn jî çêbe. Eger weka wî ji holê re nebe, yanî parlamenteriya wî aliyê meclîsê de ji holê re nebe, di derbarê wî de dawa ve nabe. Baş e kekê Îbrahîm. Niha kekê Îbrahîm dixwazim vê proseyê bizanibim. Niha mesela ew Can Atalay kandîd bû ji bo wî parlamentoyê. Di wê proseyê de mesela li hemberê kandîdbûna wîna tu helwestek nehatiye diyarkirin weke parlamenter jî hatiye hilbijartin. Yanî li gora hiqûqa Tirkiyeyê kesek wekî parlamenter bê hilbijartin û di girtîgehê de bê, gerek pozisyona wî çawa be wekî hiqûqnasekî ji te dipirsim. Deng naye. Deng. Hayır min fam kir. Lê deng nehat pirsa we min tahmînî dengê min tu çê gelo. Kerem ke dê kek kek İbrahim dengê te tê kerem ke. Belê. Tabii ki eger eger parlamenter di hepsê de be derheqê wî de pêvajoya darizandinê dom bike, beriya ku dadgah dawî be, darizandin dawî be, ceze bibe, vê demê dema bû parlamenter ji hepisxaneyê tê berdan. Feqet di vir de problem çi ye? Problem ew e ku di darizandina wî beriya parlamenteriya wî dest pê kiriye û ceza hatiye dayîn. Belê. Û ji bo ku hatiye ceza hatiye dayîn, Gor makazagonê yanî hukukzanên beşekî hukukzana dibêjine ku wê demê dibê ku ew weke parlamenteriya wî ji aliyê meclîse de dawî bê. Loma dikarim bêjim ku va meselekî siyasiyê îhtimaleke mezin e ku dawiyê de konsensusekê çêbê. Yanî zaten hûn dizane ku gelek mesele li Tirkiyê bi riya hukukî çareser nabine. Yan li her welatê paşvemayî de riya hukukî çarevek nabe. Ve cenabê te wek mînak Swêd da ma Swêdê de hukukeke objektîf heye. Qural. qanûn, pîvan gelek vekirî ne. Gor we qural, qanûn, pîvana bîryar digirin û vê ev bîryarana jî her kesek ji we bîryana jî kêfxweş dibe. Yanî kes pir weke gilî gazinda lê jê nake. Lewra tu zanin ku dadgahê wan şexsî, siyasî bîryar nadine gor pîvanê hiqûqê, hiqûqa navnetewî, hiqûqa heremî ya Swêdê bîryar didine. Feqet li Kekê Îbrahîm ger em belê ger Kekê Îbrahîm ger em vê mijarê bigirine dest dest dîsa girêdayî Tirkiyê. Yanî nuha mesela desthilat AK Partî, MHP xwedî helwestekê ne. CHP, HDP, ez ji te re bêjim ev ev aliyên din ên muxalefetê jî xwedî helwestekî din in. Yanî ev krîza hiqûqî ku dest pê kirî. Bibaşîne deng me ye min pirs ne. Kekê Îbrahîm ev krîza hiqûqî li Tirkiye dest pê kirî dikarê bibe krîzeke siyasî jî çareseriya wê çawa dibe? Dîtina te ger bigirim di wê derbarê de. Pirs neye, pirs neye. Deng nehat Kek Îbrahîm yan? Biçik. Deng nehat, deng nehatin. Niha dengê min tê Kek Îbrahîm. Belê. Min dixwest ez bizanibim yanî ev. Ha nihat te. Belê ev krîza hiqûqî ku li Tirkiyê rû dayî. Gelo dibê krîzeke siyasî jî tu çawa dinirxîne? Ê zaten niha bûye ûntizanna li Tirkiye krîzê siyasî naqede. Yanî li Tirkiye daîmî krîzakî siyasî heye. Her bûyerek dikare krîzekê çêke, tabî kî va pirsa jî dikare krîzê çêke. Lê ez ne di wê qenaatê de me ku ev krîza bibe sedem ku ji nû ve hilbijartinek pêk bê. Mesela makazagone, qanûna makazagone yanî işte em bênî dadgeha makazagone Biryara wê û Yargıtayê îhtîmaleke mezin ê di wê meselê de konsensusekê çêkin. Lewra Serokkomar yanî diyar e ku hikûmet di wê qanatê de ye ku rasterast nabêje ku biryara Yargıtayê jî rast e yê qanûn dadgeha Makazagonê jî rast e. Ez bawer dikim ku di vê meselê de krîzeke siyasî kûr ku Ji bo guhartina desthilatdariya îro ya siyasî bibe sedemekê, heta ji bo vê yekê ji bo hilbijartinekê bibe sedemekê. Birêz Güçlü her wiha niha Ji bo ku îro. Birêz Güçlü niha Tirkiye ji pros Tirkiye Kekê Îbrahîm Tirkiye ji proseyeke danîna makazakoneke nû derbas dibe. Serokomar Erdogan çendîn cara dibêje ku Divê makazakoneke nû were çêkirin, AK Partî amadekariya dike bo vê yekê. Li gora bahweriya te di makazakonekî nû de ev pirsgirêk têne çareserkirin. Her wiha dibê makazakonekî zêdetir demokratîk ku Kurd jî mifayê ji makazakona nû werbigirin. Hîç şik tune ye ku Aliyê teoriyê de, nazariyê de destûreka nû tê munaqeşekirin. Yanî ji bo ku destûreka nû tu bêjime, ne guhartina destûra darbeya danzdeh Îlonê. Destûreka nû va pirsgirêkana divê çareser bike. Lê diyar e ku li Tirkiyê mentalîta desthilatdarê jî yanî partiyan ji bo destûreka nû pir dest nade derfeta wan tune ye. Lewra hûn dizanine ku destûr, makazagon peymaneka civakî ye. Eger peyman bes di navbera partiyan de çêbibe, partî di nav xwe de li hev jî bikin, makazagonekê jî ava bikin ev mesela çareser nabe. Eger mesele mesela civatê be, divê ku wek Kurd, wek Tirk û hemû fikrê cuda, taybetî jî mîlletê cuda, taybetî jî Kurd, divê ku di vê mekazagonê de bibin teref. Yanî mekazagona nû, eger dewleta nû heyî, Ew dewleta ku di sala 1920an de çêbûye, 23an de çêbûye, li ser bingeha wê dewletê yanî dewleteka unîter, yekaneyî. Li ser yek mîletekî, li ser îdeolojiyekê çêbibe, vê demê ew makezagona nabe makezagona demokrasî nû jî. Divê makezagona nû li ser mîlete rabe, li ser îdeolojiya rabe, ola û mezhebe rabe. Yanî kêmtirin ew be ku makezagon bibe makezagonaka Ademî merkezî mekazagoneke federal yanî kevçirin wek Iraqê bibe. Eger mekazagona ku 2005 de li Iraqê hatibû pejirandin li vir nê pejirandin ya jî nê qebûlkirin, mekazagoneke bê çêkirin ne mekazagoneke nû nabe, mekazagoneke demokratîk nabe, belkî aliyê teknîkî de va pirsgirêkek Têne munaqeşekirin di navbera desthilatdariya siyasî û muxalefetê de, belkî teknîkî beşekî wan çareser bikin, feqet piştî demekê dîsa derdikeve holê ku divê divê ku destûreke nû çêbibe, çimkî divê ew destûra destûra hemû mîleta be. Belê bi wê hêviyê spas bo te Kek Îbrahîm Güçlü mafnas ji Diyarbekirê li gel me.